Heqîqet îro rojeka diya nexweş bi ser me de hat. Heqîqet ew jî oxirkirina Xwedê jê razî Seyid Ednan Ramadan bû. Seyid Ednan di dirêjaya emrê xwe nêzîkî 40 salî kar û xebat û xizmet ji bo xelkê xwe, ji bo miletê xwe, ji bo bîr û baweriyê xwe hîç kêmtexemigî di xebata xwe de nekir. Hemî gava armanca wî ew bû ku bibînî rojekî miletê wî gihişte qonaxa azadiyê û serefraziyê. Lê mixabin qederê derfet neda û îro vê spêdê ji egerê nexweşiyeka domdirêj giyanê xwe ji dest da û bi vê hilkeftê em Serexweşiyê li malbata Xwedê jî razî dikin û.